Nuke bu çî dî ya xelet e. Ez ê bêjimê bu çî dî ya xelet e. Çunku ya gotiye min kî ji van a rast e. Sey nê qutabiyan vêrê de min çi heye? Ez dê hên destpêkê di vêt evê pisyarê çi dibêjte min dibêjte min eger renge dahênê te eger bigorin bo karê daxwazî an ku ez vî karî bigorim bo daxwazî dibêjte min nîşana karî eve êk hê be nîşana karî be û cihê navê biker behsî eyê ye û eya destpêka paşgirê a behsî vê eye dibêjte min dernakeve aya rast e yan ne sekê bûçya xelet e. Nuke destpêkê divêt ez kîj çewkê hatiye ez bizanim eve kîj çewkê hatiye. Eve ji çewkê hênan ya hatiye. Da hênan. Em da me ya hey regê wê hên e. Eve regê min. Dî baş e ez bihêm ew tiştê derdikevin a nuke eve dest eya destpêka paşgirê ewe jî min dana. Dî baş e ka da bînim cih nîşana karî eve nîşana karî min dana. Dî ka bîne eya cihê navê li kaw jî eve eya cihê navê li kaw jî min dana. Dê baş e. Ez şêm kîj kîj van ala bidim. Ez şêm bi êla bidim. Eve êk. Ez neşêm ey êla bidim çunku berî eyê min pîta nûn ya pîteka bizwêne, ne bizwêne. Ez neşêm la bidim. Ne ferz e ku ez la bidim. Û xwestin ez jî nîne. Hema nabit ez la bidim. Eve ji tawanê di rêzmanê ye tu eyê tu bijî em şên cihê navê li kawê em şên la bidim. An ku bes ez şêm evê û evê lê dim. La dim. Sekê. Vîrî da çi gotiye? Gotiye em şê nîşana karî la bidin. Ya gotiye em şên bi kerî jî la bidin. Em şê eya destpêka paşge an ku sê tişta û vîrî de em min du tişt la dan. An ku ji ber hindê ev e jiya xelet e. Ji ber hindê bersiva dirist bîte ey. Ya B û C her sikt xelet in. Ya heştê dibêjte me ême kurdperwerbûn. Eger Nîhad û karê rastê bigorin bo demê nû. Ev pisyare ya qutabiyê di zîrek e. Qutabiyan tu jî digel min de be ev e cûreke ji telehên wîzarî tên. Bi ca ka heker bêt ji vî şêwazî ya nizîkî vî şêwazî bêt, tu divê tu te pê zanîn ser van têbîniya hebin. Min melzemê de jî gelek îşaretê daye vî tiştî. Di hem hilbijartina de û hem têbîniya de jî. Me têbînî gelekê di behskirîn ser derneketina karê netemam. Heta karê netemam dernekevît, divêt an cihênavê serbixwe me hebet, cihênavê serbixwe xwe me hebet, kengî derkevit bo kesê sêtak eger cihênavê serbixwe hebit. Karê netemam, cihênavê serbixwe me hebin, mesela ez bijimê ez kurd im. Cihê karê netemam derneket. Em ê, em kurd in, derneket. Tu kurd î, hîn kurd in. Ew kurd e. Ê, ew kurd e. Xilas wêrê derket kesê sêyê. Kesê sêyê tak. Vêrê de çi gotiye me ê me kurdperwer bûn. Biştê eger nîhadî a behsî vî diket ev e nîhad e. Biştê eger nîhadî û karê ristê ev e karê ristê ye. Biştê bigorîn ê karê ristê bigorin bû kengî bû demê niho. Ku kengî bû demê nû? An ku tu avî karê ristê tu bigorî bû demê nû. Me çi heye kar? Eve me ye karê ne temam. Ê dibiştî karê ristê bigorin bû demê nû. Û me ye hey bêt bît me ye hey rûmada rista min kirmanciya xwarê dê bêt wergirin û min eya hey. A eve bû demê borî ye. Eve bû demê ne borî. Dahatî. Eve bû demê nihû ye hê, nihû ye. A eve nihû ye hê. Ev e ye bû demê nihû ye. Nihû ye. Ne bûrî ye bû demê nihû. A dê were. Bişte eger nîhadî bigorîn, yê bişte min nîhadî bigorîn. Kengî yan ez eger cihê navê serbixwe bit ez dê nîhadî bigorim ew. Ka disa min kîşkê ew tê de ye. Evê ya tê de, evê ya tê de, evan her dika tê de. Û di vê karê min jî ev bi dimahiya wê. Evê çi ye? Bûye. An ku eva xelet e bira her ew bê. Ka disa em evê ew kur ew debine kurdperwer. Ka min e heye li vêrê nexêr. Min de ya hey. Her demê de jî te dît ew jî ya xelet e. Ew jî xelet e. Dî paşa pa kîş mayê rê? Bî û dî mayê rê. Bêtî hatî, made bêtê nebûriye bû demê datî ew ya xelet e. Bû çî diya dirist e? Sekê ya gotiye min eger nîhatî bigorin. Nîhat min kire tak. Eger nav bet ez şêm a evê bikime nav jî bes eger min nav kire tak min ekan kire eke. An ême di gorî bi navekê eke pê ve. Ê. Yan a evê ême bigore bi navekê EKPê ve. Ew min guhart bi navekê EKPê ve şoreşgereke. Û ev eye jî min bû guhart bû e karê netimame an ku eve dê bite bersiva dirist. Eve helbijartin dimayî hatin ji rêzmanê. Pisyara duwêş helbijartina me dimayî nam digehne şêwazê nivîsînê. Şêwazê nivîsînê çi dişte me? Quta min helbiştî le qutabxaneke pertûk nebû. Karê ristê çi cûr e? Yekem tişta ez zehme karê ristê. Kîşke karê min a eve nebû. Her demê karê te ji karê nebû bin. Hêp nerê bin û bû bin. Yan niye bin. Yan nabêt bin. Tu bi zivrîne erê hev dane cihê wê. Aya dê wata xwe gehînit yan ne. Eger wata gihan He gel ristê hemiyê wata gan ew karê te ji karê temamê tê pere wata xwe danî yan temamê tê ne pere wata hebûnê. Ka da segnê? Le qutabxane pertûk bûn yan ez dimê pertûk hebûn? Bêguman dê bimê hebûn. Pitir wata xwe ya hê. A. An ku vê gavkê karê min temamê tê pere wata xwe daniyê yan temamê tê pere wata hebûnê. Dê baş e. Dîsa me berî he. A vêrê. Ê hebûn. A li vêrê da. A dîsa min. Erê min mîm heye? Nexêr. Min man heye? Nexêr. Min ti heye? Nexêr. Min tan heye? Nexêr. Min î heye? Nexêr. Min yan heye? Nexêr. Eger min kire he, min kire erê û min he dana cihê neyê û wata xwe gihan û ez dê xitwa duyê dê sehkmê berî heyê, erê min ev cih navê li kaw hene yan ne? Sehkê a li vêrê dahê berî ne, a li vêrê, a evî mewqeyê coxrafî. Erê min îkî ji vana heye? Nexêr. Madem min nebin, ez mê temamê tênepera wata ê, temamê tênepera wata hebûnê. An ku temamê tênepera wata hebûnê dibite bersiva dirist. Pa eger hebane got ba le qutabxane ê, qitabxaneke pertûk man nebûn, Da bi te temamê tê per wata xwe daniyê, temamê tê per wata xwe daniyê. Ev cih da man heye. A ev ji ber hindê dibijime te. Here ya duê. Ev deve du cara hatiye nivîsîn. E. Seyne qutabiyan ya duê. Asûde nabî tane bît xizmetkarî hejara. Bîşte me karî welamî merc bigorin bû daxwazî. Kîşke welamî merc ewa bê amraz a eve bê amraz e. Kîşke karê min a eve karê min e nabît. Ê baş e, nabît, wextê tu dikime daxwazî, erê bi erê, nerê bi nerê. Na, nîşana neborî ye, ragandin e. Wextê tu dike daxwazî, ê na, tu her nayê nakarînî. Daxwazî, nerê wê kîj ke me ye. A vê dike me. Ev e me kire me. Kîj çawkê hatiye, ji çawkêbûnê hatî. Regê wê çi ye? Bi e. Kov ke daxwazî ke îd kesê çendê ye? Kesê duê tak e. Ê tu jî dê kesê duê tak danî. Ev e kesê duê. Dê ka me yê jî dane me ve. A heve dê bite bersiva dirist. Ê ev e dê bite bersiva dirist. Here ya sêyê biştê mobayleke danê we. Biştê kar çi rêje daye. Qutabî vêrî gele tuşî xeletiyê dibin. Qutabiyan agehdar bin van têbîniya ve taleyên wîzarî ne. Wîzarî hinde cara wisa bi rehm nîne wekî qutabiyê zir dikin. Wekî mamosta wîzarî gelek bi sanayî dikin. Ez ber we giran nakim. Bes ez bêjime we eger tu ji van taleyên wîzarî xilas bûy, wîzarî geleka bi sanayî ye. Wîzarî talhe ne. Xideya tê de. Talheye tê de. Pisyar hindeke tê de yê qutabiyê zîrek e. Ê tu jî şiwan qutabiye. Ez ê dibêjim me te divê tu jî şiwan zîreka bî. Segnê divê ne hema tu sekiya wêneyek tu cab dî. Divê tu hizira xwe bikey. Wekî avê pisyarê mobaylek e mobayleke danê we. Dê baş e. Ev danê we qutabiyê tatî. Û wala min ev nîşan nedît. Hema seydayê me jî ya gotî û filanê jî ya gotî. Her demê te wedî tema nîşana boriyê te boriyê temamê ragandin pelbije. Ne we neke biryarê nede. Dê were ka a evê berî we. Aha a berî we. A li vêrê. Te t heye, te d heye, te double u heye, te i heye, i heye, te a heye, ê ji vana heye? Nexêr min nîne. Ê mode te nîne, min çi heye? Min ê ya heye. Ê mode min ê heye. Ê ez ê bêjime vê karê borî, karê daxwazî nabêjimê. Şêwazekê dî jî ez çê. A evê eyê bigore bo bûyê. Yan bêtê. Bêtê. Danê hê danê bêt, danê bû, danê bû wata xwe nîne. Made wata xwe nîne, ê karê min ji karê daxwazî ye. Ev e karê min ji karê daxwazî ye. Li wêrê de nîşana karî derneketiye. Cihê navê ave ji vî çewkê hatiye, ji danê hatiye. Danê, ji danan regê wê danê ye. Ka eya cênavê di kap dane dernakevit. Eya paşgirê ewe jî eve jî dernakevit. Nîşana karî jî dernakevit. Çi lê hatiye danê. Eve danê we. A eve ye karê min. Ya çarê dibiştê tawanbareke bîn ra. Eger karê ristê bigorim bo kirmanciya serî dê bîte. Ah ku da seme vêrê karê min çi ye? Borî ye. Temam e. Ragihandine bi ker nediyar e. Î baş e. Ez jî dê vê ki me badînî dê ki me karê borî yê temam yê ragihandin karê bi ker nediyar. Ê dê baş e karê ka vê eve çawa ye? Kopya vê bes dê ki me ki me badînî. Her kopya wê dê ki me badînî. Her awakî vê hilbijartinê awakî vê hilbijartinê. Her kopya wê mîna bes eve kirmanciya xwarê bo soranî bû min kire badînî kopya wê. Evê jî kopya wê diînim. Kopya wê çi ye? A kopya wê. Kopya wê diînim ka da vana jê bim da barê xwe sivikin pîçekê. A evê da barê xwe sivikin. Ah da bîne vêrê. Êdî baş e ka da bihên. Eve bîn raw e. Karê min çunku reg zaîden ra zaîden we nîşana boriyê temamê reg. Ê kirmanciya serî karê boriyê temamê temamê eve karê boriyê temamê ragihandine. Ez dibijimê hat eve karê boriyê temame ragihandine. A ez dê vî çawkî jî evê regî dikime çawk hatiye dîtin. Eve nike bersiva tawanbar hatiye dîtin. Eve dê bite bersiva dirist xwe hatiye dîtin. Eve heke dibêjin hilbijartina eve nivîsîna çarê rêzmaş nivîsînê ya çarê ya pêncê biştê parem heye pare heye. Min du cara pare heye. Ev pisyara gelek xweş e. Geleka xweş e. Du xweşiyê tê de hem pare hem pisyar jî ya xweş e. Dê were sekê quta biyan. Biştê parem heye û pare heye. A li vêrê de ev ev pare bi te berkar bû çî û ev vêrê de ev pare bi te bike bû çî? Seynê quta biyan. Madem min he heye min berî wê cih navê li kayê hey karê min ji karê dibû karê temamê tê ê temamê tê para wata xwe daniyê. Ev mîme bikere tişt hemî gava berkar e. Heke karê te temam bû ê karê te ji cûrên temama bû ê temam bû têper bû wata xwe daniyê tişt berkar e. Cih navê li kaw dê bi te bike. Bes eger karê te ji alvêrê de he min dît bes berî he min cih navê li mî, man, te, tan, î yan min made min îne vêrê tişt dê bi te bike û me berkar tê danîne. An ku vêrê pare tişt e. Ev e dê bi te biker ew anê dê bi te berkar ji ber hindê. Nûke dê me edebiyatê edebiyat dabeşî du tewerat bin. Hem pisyareka nivîs hilbijartine, pisyarek jî nivîsîne. Ya yekê dibêjte ev parçe hûzane aşiqî çawî gejal kejal û gerdenî pir xanîm ev hûzane bin çi nav û nîşan û ya kê ye? Nav û nîşanê vê hûzanê çi ye û ya kê ye? Bêguman ya kurd Nav û nîşanê tu yê kurd me min ya hê min ye. Ev e hilbijartina yekê. Ya dî derbarey felsefa jiyan û mirin kîj van ya rast e. Sehnê qutabiya tiştê kîj van ya rast e. Hindek ji hûzan vana reşbînî seha jiyana xwe kiriye. Ev e ya di qonaxa çendê de? Qonaxa sêyê de. Tiştê derbarey felsefa jiyan û mirin kîj van van rast e. Ew Cihê behsî şêrk û bêkesî diket, hozana wî Gêngal ev e behs wan wî mewqeyê coxrafî de behsî vê ev e ev hilbijartine behsî wê ye. Bijit derbareyê felsefa jiyan û mirin kîj van ya rast e hindek ji hozanvana reşbînî seha jiyana xwe kiriye. Hindek hozanvan di vê qonaxê de reşbîn bûn. Reşbîn bûn. Aya rast e? Belê rast e. Piştî bersiva pisyarên xwe bi xwendevanan bi cihê têlan û li vêrê de hind wextê hûzan nivîsîn pisyar hûzanê wan cihê pisyarê bûn bo xwendevanê. Xwendevanî pisyar bersivê di van pisyara digeriyan. Pisyarê di vana digerin ka merema wî pê evê hûzanê çi ye? Ev e du, ew jî dirist e. Pirsyarên felsefî yên hûzanvan çarçovî jiyan û mirinê de bûn. Pirsyar û pisyarêt wan û ew felsefa hûzana de tate kirin, felsefa felsefa jiyan û mirinê li vêrê de behsî çi dikin? Çarçovê jiyan û mirinê de bûn. Ew jî rast e. An ku be dî hemî bersivê tê tu rast e. Piştî derbarey wênê hûzanê di qonaxa 39 ta 58 kîj van ya xelet e. Ey ya xelet e. Ferhenga hozanê vê qonaxê de pitir hate bo çi eya xelet e? Dewlemendiya zimanê bûye hoka egerê guherîna wênê hozanê. Hindî zimanê hozanê dewlemend bû, peyva peyvê tijî raman hane tê de, peyvê nîhane nav zimanê kurdî de. Bîşte me a di vê qonaxê de bîştê di dewlemendiya zimanî bûye egerê bite eger guherîn ser şiklê hozanê de bête kirin. Ya dî ferhenga hozanê di vê qonaxê de pitir ya hatiye dewlemend kirin. Bes bîşte me derbareyê wênê hozanê kişiya xelet e. Ev e nûkeya xelet e. Ev e jî ya xelet e. Ev e jî yê tenê ya dirist e. Ev e sî ya dirist e. Ya çarê dibiştî kîj boçûna rexnê boçûna Eflatonî ye. Berhemê ê berhemê hozanê mifadar e. Mifadar danaye. Berhemê hozanê mifadar dane. Ev e ya kê ye? Ev e ya kê ye ke dibêjin berhemê hozanê mifadar danaye. Bişte min ê kîj vana berhemê hozanê mifadar danaye. Ev e ya Erostû ye. Ev e dî li dîv dengê eqilî here, li dîv çi here? Li dîv dengê eqilî here. Ev e ya ke? Ev a Buwalû, ev e boçûna Buwalû ye. Dîv dengê eqilî here. Ev e jî ya xelet e, ne boçûna Eflatûn ye. Ya dî Hozanvan neşên rastiya bigehîne xelkê. Erê rast e an ne? Belê rast e. Hozanvan neşên rastiya bigehîne xelkê. Ev e ya dirist e. Ev e gotina Eflatûn ye. Berhemê edebî rengvedana jiyana ye. Berhemê edebî rengvedana jiyana çi? Jiyana civakî ye. Ev e ya kê ye gotina ke? Ev e ya Madame de Staël ev e afreteka Fransî bû. Ev e nivîsereka Fransî bû. Ev gotine ya wê bû. Berhindê ya kîşka dirist e? Ya siya dirist e hozan van eşên rastiya bigeyne xelkê. Ev e ya Aflatonî. Ya dî ya pêncê jêderên hozanê. Hozan. Bes vêrê gotî jêderên û ya gotî hozana ciwan. A behsî hozana ciwan diket. Çi dibêje? Ti dinên rojava hev çerix bûn? Nexêr. Ev e ji rast e jêder bûn. Bes ne ya jêderên hozana ciwan bûn. Ev e jêder bûn bo hozanê qonaxa heftê ta 75ê. Bes hozana ciwan Kîj bûn jêderê tu? Rûydan û karesatên mêjûyî cîhanî bûn. Ew rûydan û karesatên mêjûyî ew ê cîhanê de rûydan. Hizirên Rojava rast e kar tên kirin, hizirê Ewropî kar tên kirin, kar tên kirin lê kin. Bes neyê tozana ciwan. Dastanên milî, filklorî ew ê di nav kulturê netewetî cîhanî de hebûn. Behsî dastana dike wekû dastana ley, dastanê milî wekî ya em bêjinê Ferhad û Şîrîn, Mem û Zîn, Xec û Siyabend. Bes yên netewatî ev ê cîhanî kî jikin wekû em bêjinê Romeo û Juliet, em bêjinê Leyl û Mecnûn, heke evan ew dê hozan van ew dê dastanê dastanê cîhanî. Ev e dastanê cîhanî ne. Îlyada û Homêros ev ne cîhan dastanê cîhanî ne. Ji ber hindê dibiştê ewana ne bersiva dirist kîj bûn, rûydanê karesatê mêjûyî bûn. Pisyara ça hilbijartina pisyara çarê ji nivîsînê ji edebiyatê tiştê zimanê hozanê hozana kurdî beramber şoreşa Eylûla sala 1961 çawa bû? Sehnê Qutabiya. Ev qonaxa duwê de ye, behsî zimanê hozanê dikin. Me du cûrên zimanê hebûn. Zimanê hozanê sala 1958ê wextê şoreşa çardehî tîrmeha sala 1958ê çêbû bi serokatiya Ebdilkerîmê Qasimî wextê şoreşa çardehî tîrmehê dijî desalata Melikî kirî. Ev şoreşe di hozanvanên Kurd dengê xwe xiste digel dengê şoreşê û Heke dibêjin alvêrê de zimanê hozanê xweşî û şadî, keyf û xweşî û şadî bû. Aha, dê baş e. Wextê bûye şoreşa Eylûla sala 1961ê hikûmeta Iraqê bi hemîşiyanê xwe heke dibêjin hêriş îne ser gund û bajêrên Kurda li wêrê de zimanê hozanê çi lê hat? Bergê xem û kovan û bêumêdiyê bi xwe vegir. Nedê keyfxweşiyê tê de hebin. Ev e Heke dibêjin zimanê wê hozana berhingariyê an ku em bijinê dîfa el nefs. Ev e hozana berhingariyê hat. Hozana berhingariyê bûye çi? Bûye hokar û redkirina ketwarî û zîndî kirina û şiyarkirina netewetî mil bi milê pêşmergeyê ve dijî dijminî di sengera de. An ku li vêrê de em bêjinê Hozana Kurdî hozaneka berhingariyê bû, dijî zulm û zordariya dijminî tê te kirin beramber Kurd. Me ya hey hozana berhingariyê weka ve pênaseke ya li qonaxa sêyê de. Nivîsîna çarê dibiştê Kameran Mukrî bi kîşt parça hozanê qesta hozana azad ket. Kîştê ey kiçe şiwan an ku şe'ra azad. Şe'ra azad. Ya çarê dibêje hozana kurdî ji layê teknîk û navarokê ve bi rengekî giştî derhavêja çi bû? Derhavêja nav cergê civakê kurdewarî û derbirîna rasteqîne jiyana xelkê sade kiriye. An ku ev e bersiva ye. Ya pênciyê dibêjtê kî ji hozanvan bû binyatê hozana kurdî? An ku em dibêjinê di hozana kurdî binyatê wê guhartî berev şe'ra azad birî an ku em dibêjinê şe'ra serbest birî, hozana serbest birî, em dibêjinê şe'ra hur birî. Kî ji bon? Sê hozanvan me hebû, me got bû dua çêkin Qedrî Can, Dîlan, Siwarî Îlxanî Zade. Qedrî Can xelk xelkê Kurdistana Rojava bû. Dîlan xelkê Kurdistana me bû Roj Kurdistana Başûr. Siwarî Îlxanî Zade xelkê Kurdistana Rojhelat bû. Evane her çara bi zavê wan bi zavê takekesî bûn, binyatê deqê hozana deqê hozana Kurdî berev qalibekê azad vebir. Ev e jî çû. Em bi hêna rewanbêjiyê dibiştê evên xwarê bersiv de lêk çûandin me pênasa wê ji we diviya got bi pênasa wê çi ye me peyve ji we diviya barawrdî ye eke dibêjin li ser binemayê barawrdiyê hatiye bonrikinkina te û çespandina sîfetê tiştekî ew tişt gel tiştekî dî bêta barawrdkirin û sîfetê merem jê tê de aşkere ev e pênasa lêk çûandinê ya qutabiyan ev e Pênasa lêkçûandinê ye ev me ev her du tê hilbijartine ev her du peyve tenê me diviyan ser du nimra ye. Heke tu bî be ya fir'a ba ew jî hilbijartine dibêjtê bersiva rast hilbijêre. Nêrgizên şeng û mestin çep û rast saqiyan cem û destin çep û rast kî ji van hûzan van heman şêwê vê babetê rewanbêjiyê tê de qutabiyan ev e jî gelet girên bû bûyîzarî ev şêwazê hilbijartina Gele gele talhayê tê de, me di melzemê de behsî van talhaya kirî hişyar bin, me bi şêweyekî berfireh behsî van talhayê kirî, yanî ez wê barê me qutabiyê me demê çite ezmûna behra pitir ya qutabiyê çûn nimra kamil rewanbêjiyê hayîne boçî çunku me gelek caniya behs kirî di melzema xwe de ew rêkê di hîlê me tê de behs kirî hemî bi tefasîl me yê behs kirîn têr û teselî me yê behs kirî. Îkî şiwana dibêjte ger çilikin nebê laşit naxorê, zengîş nebê malit naxorê, naxorê, naxorê. Ev e her du. Her du regezduziya temam in. An ku li vêrê de bes a li vê şi'rê de min regezduziya temam nîne. Û li pîrî û pîrî qutabî dê bêje oh seyda walla ev e ev e jî regezduziya temam e. Pîrî û pîrî. Me li vêrê de ji melzemê de behs kirî, me têbîneka taybet ya ser vê ye. Pîrî û pîrî her du êk wata ne. Bes vêrê de regezdozî me çe ye ya ne temam e. Mest in û dest in. Regezdozî ji cûrê pîtan de heye. Vêrê rehmet e û zehmet e. A li vêrê de ye, a ev e wekî vê ye. Nebî jî pa rast û û rast û rast ew jî li vêrê de pîrî her pîrî ye û pîrî jî her pîrî ye. Vêrê jî rast her rast e û rast jî her rast û çep jî her çep e û her çep e. Her du her çar her du a li vêrê de çep her çep e û li vêrê de jî çep her çep e. Êk wata ye. Ji ber hindê ya xelet e. Ya dî jî ala û ala vêrê regezdûziya temam e û vêrê de regezdûziya ne temam e heye. Dibêjte min hemî dirist in ne. Bes bî ya dirist e. Ya dî dibêjte min kîş û zanê de sê binyatê lê kuçwandinê hatine û êk hatiye ladan. Vêrê de min êk ji van hozana de sê binyatê hozanê hatîn êk tenê hatiye ladan ew behsî babetê lê kuçwandinê dikin. Du babet, sê babet an çar babet hatine behs kirin. Dê baş e. Yarê me pornîşan û sor û sîma ji dêr ji dûr dêmê kewkeb ew lêv şekir nazik beşer cibhet seher ka kakul û şebe. Bîşte min erê vê çend binyatê çwandinê tê dane evê ya xelet e boçî evê du binyatê hatîn ew dêm hê sor û sîma ji dê ji dûr dêm kewkeb ka amraz. Sekê me amraz nîne. Me rûyê lê çandin nîne. An ku duê tatîn eva xelete dêm bû bû dêm demêk bû çawa rê befrêk bû mijdepê serim befre lê çû lew çû. Me ne amraz hatiye ne rûyê lê çandinê evê jî duê tatîn eve jî xelete. Kur awîney cemalî zatin vêrê amraz nehatiye lê çû hatî lew çû hatî amrazê lê çandinê jî hatî an ku eve bersiva dirist e. Ya dî bişte merg û jîn bû çi eva xelet e qelbê me şubî zêr û sar qelbê me wekî zêr ye eve sê binyat eve celagir eve çar binyatê tatîn an ku ew jî xelet e. Ya çarê bişte me merg û jîn mîslî sîber û ta û tar e. Eway baqî mînit her nawe. Çi hunerekî rewanbîjê tê de? Babetê lêkçûandinê ye. Boçî? Çunku mîsliya hatî. Made mîsliya hatiye. Merg û jîn mîslî sîber. Ev ji ber hindê ji bersivê dirist e. Ev e babetê rewanbêjiyê û edebiyatê û rêzmanê bi dû maye. Dariştina me jî li ser çi bû? Qutabiyan ev e du du babetê rewanbêjiyê dariştinê bû. Me got bû serêkî baxivin. Ew jî Plana xwe bidane eger nedikeviye nav planên xelkî de ev e ser planê ye divê berî wextî wextî tu tiye tu tu berî dest pavêjiye karekî yan şûlekî divê te planek hebit planeka rêk û pêk te hebit eger ne dikeviye nav planê xelkî dê xelk te ser de bit û dê xelk te yexte nav planê xwe de û şiyarî van vana bî demê qutabî tê te pûla duwazdê gelek hîvî û umêdê te Bes te hindî tevalek lê peyda bû, dî kete nav planê tu wî de û dêştê duwazdeh av zehmet e û zehmet e û dî dî berberze kir. Ew kete nav planê tu wî de. Ya dî me hebû jiyan ne ya kurt e, jiyana me ne ya kurt e. Lê arîşe ew e em direng dest pê dikin. Ev e serwextî ye û destpêkirina ewan heke dibêjin me jiyan em gelek dikine bargiranî, em dibêjin jiyana me ya kurd e, têra me nakin, bilekis jiyan geleka dirêj e, bes eger me direng dest pê kir jiyan dê bo me geleka kurt be, bes eger hîdî hîdî me dest pê kir jiyana me dê gelek sanayî kevin. Ev e 60 nimrêt. Heke dibêjin ezmûna giştî, ezmûna şêstê ya amade ya hêz ya têkel qutabiyan hêvîdar in. Ev ezmûne bibte hêvênê serkeftina qutabî bo ezmûnê giştî.